Zebûra 26an. Ya Xudan, heqiyê li min bike, Çimkî min jiyîna helal derbas kiriye. Min gumana xwe daniye ser Xudan, ez nalikumim. Min biceribîne, Xudan, û min ene neke. Dil û hinavê min tu ene neke. Çimkî rema te li ber çavê min e, ez rastiya te de diçim. Ez kêleka merivê derewîn rûnanîm û tevî du riya rê naçim. Ez dijenme civata xiraba û tevî nepaka rûnanî. Ez bi bêsûciyê destê xwe dişom û dora gorîgeha te dizvirim, ya Xudan. Bona ku dengê şikirdariyê bidime bihîstinê, wekî hemû hey hejmekariyê te salix kim. Ya Xudan, ez wê mala ku tu tê de dimînî û wî ciyê ku rûmeta te lê ye hez dikim. Nefsa min tevî gunekara inda neke û emrê min jî tevî xûnxira. Destê kîjana da neheqî ye, destê wan ê rastê rişetê va dagirtî ye. Lê ez ê helaliya xwe de bimînim. Min xilas ke û min were ramê. Ningê min riya rastiyê de ye û civata da pesnê Xudan ez ê bidim.